Baweriya miletan. Divê em zanibin ku Xwedê caran destûrê dide qeyranên jiyana mirovan ku baweriya rast bi Xudan Îsa Mesîh Kurê wî bînin. Ev prensîp di rewşeke ku di jiyana yek ji miletan de qewimî de diyar e. Ev mijarek pir girîng e û ji ber ku Yuhenne ji me re nivisan ku cihûyên olî hewcedarê xilaskerekî ne, jin û mêrên li Semerayê hewceyê xilaskerek in û hemû miletên ku em hewcedarê xilaskerek in û tiştê ku em di vê rewşê de bibînin wê rave bike ku Îsa çi got berî ku ew hilkişe ezman dema ku şagirtan jê pirsîn, Ya Xudan, ma tu di vê demê de padişeh vedigere Îsraîlê? Ne ji we re ye ku hûn dem û demên ku Bav xistiye destê xwe zanibin. Lê gava ku Ruhê Pêrûz bê ser we, hûn ê hêzê bistînin û hûn ê bibin şahidên min. Li ku derê? Li Orşelîmê, cihê ku lê tê Niqodîmos dijiya û li hemî Cûhistanê, ev tê wetaya ji Orşelîmê û Semerayê, cihê ku Samerî lê dijiyan û heta dawiya dinyayê, cihê ku milet lê dijiyan, Îsa rê li ber rewşên ku em em ê niha behsa wan bikin vedike. Rewşa yekem ku em ê bixwînin dema ku krîzek bi xulamê padşeh re rûy da. Sernav li vir krîza ku xulamê padşeh bê pê re rû bi rû maye, werin em bixwînin. Li ser viya Îsa dîsa hat Kaniya Celîlê ku wî li wê derê ava kiribû xemir. Av kiribî xemir û hev mucîzeyê yekem e ku hatiye tomarkirin. Berdewam kirin û li vir karmendekî qiral hebû, lawê wî li Kefernehûmê nexweş bû. Kî vê kesî diparêzê? Ji mirovî nas bû. Çimkî Îsa berî çêbû Kefernehûmê, berî çêbû Kefernehûmê û li wir gelek keramet kirin, ev xulamê padişeh e ku wî bihîst Îsa ji Cihûstanê hatiye bajarê Celîlê, çû cem wî û jê rica kir ku ew were lawê wî yê nexweş baş bike, ji ber ku ew li ber mirinê bû. Dibe ku ev mirov jî Kefernehûmê bigihê canayê ji rojekê zêdetir girt. Dûrahiya rastîn ne dirêj e, lê rêya paralel bi Deryaya Celîlê re û ji wir ber bi çiyayan ji gelek rêyan diherike heta Qana, ku tê wetaya dema winda. Lê em dibînin ku ew bi taybetî Tê ba Îsa û jê dipirse, Ka ew were ku kurê wî qenc bike? Bila em bizanibin ku Îsa li vir zilam ceriband. Wê demê Îsa ji wî re got, Hûn heta ku alamet û nuwaze nebînin, tu carî baweriyê naynin. Îsa ji vê derfetê sûd wergirt. Mêrik ji Îsa re lava dike û li dora wî gelek kes hene ku piraniya wan cihû ne. Yek ji miletan e, Îsa van gotinan bi destê xulamê padişeh ji hemû mirovan re dibêje. Ka em dîsa bixwînin. Wê demê Îsa ji wî re got, Hûn heta ku alamet û niwaze nebînin, tu carî baweriyê naynin Karmendê qiral ji wî re got, Efendî, ji berî ku lawê min bimre, dakeve. Îsa jê re got, Here, lawê te dijî zilam bawerî bi gotina ku Îsa ji we re gotibû, anî û çû. Ev mirov çi ewle ye bawer dikin ku hêza Îsa heye ku zarû qenc bike, yanê baweriya wî bi hêza Îsa bû ne bi şexsê wî. Lê paşê em ê bibînin ku baweriya wî çawa bûye baweriyek rastîn û. Û em dikarin rewşa ku lê tê de bin sernavê baweriya rast werin em bi hev re bixwînin. Hîn em di rê de bû, xulamê wî derketin pêrgîniya wî û jê re gotin, Lawê te dijî. Wî saetek ku lawê wî dest bi başbûnê kiriye jî xulaman pirsî. Wan jî ji wî re gotin, Duh di saeta heftemîn de ta wî berda. Wê çaxê bav fêm kir ku ev saeta Îsa ji wî re gotibî ku lawê te dijî ye. Di wê demê de hewce bû ku ji me re sedema nivîsandina Yuhena vê rewşê û armanca wî ya nivîsandina mizgîniya xwe ji me re vebêjin. Yuhena li ser xulamê padîşah dibêje û wî bi temamê gelê me mala xwe û bawerî anîn. Berî wê ewle ye. Belê, wî bi hêza Îsa bawer kir ku ew mucîzeyek dike. Lê aman li vir tê wateya ku baweriya bi şexsê Îsa Mesîh û ku ew mirovek rastîn e. Ku ewlehiya wî û tevahiya xaniyê wî ye. Ev çend caran qewimî ku kesek û tevahiya mala wî bi Mesîh bawer bikin. Mesele girtîgeh li Filîpiyayê ye. Çaxê erdhejek çêbû û hemî deriyên zîndanê vebûn û zincîrên hemû girtiyan vebûn, paşê Qerdiyan hat ba Pawlos û Sîlas û ji wan re got, Ma ez çi bikim ku xilas bibim? Wan jê re got, Baweriya xwe bi Xudan Îsa bîne, da ku tu û malbata te xilas bibin. Manaya ku ew jê dê xilas bibin eger ew bawer bikin. Vegere ser meqamê xulamê padîşah. Yuhanna dibêje, Ev jî nîşana duduyan e ku Îsa dema ku ji Cûhistanê hat Celîlê kir. Pir eşkere ye ku Yuhanna di nivîsandina mizgîniya xwe de ya ku di Yuhanna 20 30 de hatiye nivîsîn, armancek zelal hebû. Îsa li ber şagirtên xwe hîn pir mucîzeyên din çêkirin. Ew di vê kîtebê de nehatina nehatine nivîsandin lê belê bona hûn baweriyê bînin ku Îsa Mesîh lawê Xwedê ye û bona ku hûn bawer bin û bi navê wî dê we di jiyan hebe, Vana hatine nivîsandin. Mucîzeya yekem a zivirîna avê di şerabê de, îspatkirina şiyana taybetî ya Îsa bû. Şerab ji celebê herî baş bû. Mucîzeya duyemîn e a li vir ku kesek ji Kefernehûmê ji dûr ve hat û Îsa kurê xwe bi gotina Here kurê te sax e qenc kir ku hêza mucîzeya Îsa ji dûr ve jî îspat dike. Dûr ji Xwedê re tiştek nayê wateya Îsa dikarîbû kurik sax bike. Hergeh ew bi hezaran kîlometran dûr bî jî, hemî ayetên ku Yuhenne di mizgîniya wî de hatine tomarkirin, taybatmendiyek bi hêza Îsa ve girêdayî ye. Ji ber ku ew Kurê Xwedê ye. Lê belê bona hûn baweriyê bînin ku Îsa Mesîh lawê Xwedê ye û bona ku hûn bawer bin û bi navê wî dê we di jiyan hebe, vana hatine nifisandin, Ev yek di jiyana xulamê padşeh de pir eşkere ye. Vê kesî di destpêkê de bi hêza Îsa bawer kir û dûv re jî bawer kir ku Îsa kî ye. Û wî bi navê Îsa jiyan kir. Pirsa me ya ji bo refleks û sepanê ma hûn dikarin di jiyana kesek rabê me de rewşek bifikirin ku tê de wî krîz bi kar anî da ku bi Mesîh bawer bike. Û krîz bi xilasiyek rastîn ji bo wî qediya. Û ezmîna waya kesane jî çi ye? Bifikirin, serhatiya Nîkodemos ya ku me berê di Mizgîniya Yuhenne de xwend, Nîkodemos gava yekem dît ku Îsa karmendan dike. Tengasiyek dît û ew rastî tengasiya ku Îsa wî da ber xwe, krîzek cuda di dawiyê de bû sedema baweriyê. Jina Samerî jî bi qeyranekê re rû bi rû ma û bi zilamekê re hat ku her tiştê ku kiriye jê re got û ev yek bû sedem ku jiyana wê biguhezîne. Lê mijar di destpêkê de krîzik bû. Xulamê padşah rastê qeyranek pir giran hat ku kurê wî dimire. Ji ber vê yekê ew bi lez çû ba Îsa ku wî qenc bike û vê rewşê di dawiyê de wî bawerî bi Îsa Mesîh anî. Pir kes di ast û dereceyên cihê de bi qeyrana rû bi rû dimînin ku di dawiyê de wan dihêle ku baweriya xwe bi Xudan Îsa Mesîh bînin û jiyana wan biguhere. Xwedê krîzan bi kar tîne. Ka em prensîbê dîsa dubare bikin, divê em zanibin ku Xudanê me dê destûrê bide demên qeyranan di jiyana mirovan de, da ku ew werin ka Xudan Îsa Mesîh û baweriyê bi wî bînin.